Baş e, ez ê herim Tirbespiyê. Kurd dibêjin bayê xortaniyê bahoz e. Bayê xortaniyê bahoz e. Erê, ji xwe dema meriv zarok e û mezin dibê, sîpe dibê, dibê emrê 14, 15 yan 16 yan heta 18 sal Hormonê laşê xort têne guhertinê, bihêz dibê, xwe dihsê bihêz dibê, li kesî nahsênê, qewîn dibê. Weke bahozê ye yanî bê çawa bahoz dara ji ji rad rakê û xaniya dê erdê dema xortaniyê jî wilo ye. Dema ku meriv bê sîpa hêzayekî serê kî ye ne li kesî dihsênê, hormonê te hatine guhertin carna ne gunhê te ye, gunhê hormona ye carna. Ew zarokê me gerek yek hej wiha bê. Bi erebî bêjin merheba murahaqa yanî. Ez wilo tê digihîjim. Gerek ew dem wilo ya. Zehmet e jekî re ji dê û bava re jî zehmet e, ji ehla re jî û ji civakê re jî zehmet e. Ez wilo tê digihîjim. Rast e. Qamişlo ji xwe Mehmûd ji te re dibêje dom dom dehka emî Ebû Helebçe Allah yatîke siha wel afiye. De ka îca bêje. Çavê me dikim. Xort wek Mehmûd. Xort xortekî wek Mehmûd. E kî dê bayî ne weke bayê xitiyara bê. Hemû tişî wê hinek xitiyarê bê. Û di hemî beşê jiyanê de, di şehiya de wê e kî sergovendî ji wî re bê. Di paleyiyê de jî wê berî xelkê gişa berî vayê dî berê xwe bidê serî. Û heta di nexweşiya de jî xort e ji ber miqawema laşê wî na pirtir e ji ê wekî dî. Mesela ez wek xortek îsal ez bi vîrusê ketim, vîrusa Covid 17. Ez reîsê Amerîka û ê Brîtanya her du jî qewîntir derketim ji ber ez xort bûm. Min Covid pîs û rezîl kir û reîsê Amerîka û Brîtanya her du ez derbas da. Derbas bû. Selametiya xêr inşallah. Sax be. Ama enî yew du ser emir dibêjin temenê wê nake heye. Xortanî wê miqawemeyê ji hemû tiştî wê. Wê ekîd di di mejî de jî û di laş de jî di adalata de jî wê tim û daîm li li berhemê wî xuya bike yanî li pêş bê. Wê ne bakî adî bê. Taban ferq nexebê na ba û bahozê de gelek. Heta asman heye. Bêje xortanî wê te cî dibê.